Daxên rojhilatiyên dewrpêçkirî li bajarê Helebê li Bakurê Sûriyê raserî êrişên gûr bi şevê hatin ku dencam de agirên mezin vêketin hevdem li gel şer û pevçûnên tund di navbera çekdarên rejima Esed û grûpên opozisyonê li başûrê Rojavayê heman bajarî ew jî li gor rewangeha Sûriyê ya mafê mirovan. Rewangehê her wiha got jî ku balafirên şerker piştî şeva çarşem li ser pênşemê bi 14 êrîşan bi kêmanî ve rabû ew jî li taxên Bistanil Qesr û Kellasê li bajarê Helebê wamaje kirin ku bombebaraneka asmanî armanca taxên Amiriyê û Heleb Qedîmê kirin. Her wiha êrîşên gûr li ser taxên Rojhilat bûn sedema vêketina agirên mezin bi taybetî li taxa Bistanil Qesr li Rojhilatî bajar. Her wiha di encama êrîşên ku armanca taxên Rojhilata Helebê kirin 12 sivîlan jiyana xwe ji dest dan ku du zarok di nav wan de hebûn ku ev hejmara qurbaniyan ya herî mezin ji dema dawî hatina agirbestê. Li aliyekî dî li bajarê Helebê şer û pevçûnên tund li devera Ramûsê li başûrê Rojavayê bajarê Helebê berdewam in. Ji aliya xwe derê ve birê nexweşxaneya Elquds ragihand ku 45 kesan jiyana xwe ji dest dane li deverên dibin kontrola opozisyona Sûriyê de li bajarê Helebê şeva çarşemê. Her wiha hin berpirsan di opozisyonê de û rewangeha Sûriyê ya mafê mirovan ragihandin ku balafirên şerker yên rejimê tundtirîn êrişên xwe ji çend heyvan ve li ser deverên Helebê yên dibin kontrola opozisyonê de kirin. Şêrîn Kîlo Art